Bi serî de ev binatê ku cemel taxa Cûdî çê dibin, ji xwe belkî beledî zanê gelek ji wan eşwayî çê dibin. Yanî em dixwazin ku ser wan bêne sekinandin wilo bi tenzîm bêne çêkirin. Niha taxa Cûdî belkî darek jî tê de nîne. Sebeba wê çi ye? Ew rixsetê bîna jî nadine taxa Cûdî gelek gaznî jî hene ji bo rixsetê bîna. Ruxseta nadin. Nadin. Yanî gelek gazna dikin vê ruxsetê ruxseta nadin. Qismek ji qenazê taxa Cûdî ne di muxetet de ya. Ne di muxetetê belediye de hê di dewletê de muxetetê di Xirbet Emo de bû. Em çûne Xirbet Emo digot tabiê belediya Qamişlo ya. Em dihatine Qamişlo digot tabiê Xirbet Emo ya. Yanî em tevî hevdû bûn. Heta niha jî belkî hê çareser nebûa. Em dixwazin ew jî çareser bibe û binayetê got çê bi niha hinek şar'ena de çê bûne li cem me taxa Cûdî şar'e nemaya belkî sê mitro nemaya got siyarek bisekinê ya dî nema karî derbas bê. Rê teng in yanî Rê teng kirine. Binayetê teng kiriye. Niha mewcûdin şar'ê me de binayetê ava kiriye rê teng kiriye. Siyarek bisekinê ya dî nikarî dibere herê. Û komînê gilî jî kiriye û belkî çend cara çûne cem wîna jî gotiye wela min ava kiriye çû ez nema karim. Yanî bi wê sîstemê ava kirine şara teng kirine. Em dixwazin ser wa bê sekinandin. Behsa dayîna ruxsetan kir, hûn ê çi bibêjin? Çima ruxset ji bo hinek kesan nayêne pêşkêşkirin? Sedema wê yekê çi ye? Mesela taxa Cûdî muxetetê wê nîne. Hîn tabiî zîraa ye. Em benda ku muxetetekî jêr çêkin û em ana ruxseta em ser şara em didin. Piştî ku muwafeqa zîraa ji me tê, em şara nîzamî bidine wan. Yanî ê ku tê cema direxisênê em şarê dikine ya 10 mitro ya 12 mitro. Bes ana heta niha muxetetê wê nîne. Em benda muxetetekî ne ku em jêr çê bikin. Em ê wek gotî şînayiya tê de bihêlin, medresa tê de bihêlin. Em wilo nahêlin yanî. Em wela ew kutla eşwaî bimîne wilo em nahêlin. Em benda muxetetekî ne ku em jê re çê bikin.